اردمکی پر درێژ بوو کو li Şamê bînerin me ji aliyê hêzên ewlehiyê hikûmeta veguhêziya Sûriyê ve êrîş li dijî Kurdên wê derê dihatine kirin û Kurd bêserober li wê derê dihatine binçavkirin bê ku sedemek ji we re diyar kirin dihatin binçavkirin. Sê Kurdên li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku li Şamê diman sê ji wan ji Kobanê ne herûha sê jî endamên PYD ne li wê derê diman. Çar ciwanên din jê ku niha me ji we re behsê kir hatibûne girtin û çaranûsa wan nediyar bû. Vê gavê her çar ciwanê Qamişlo îro hatine berdan lê çaranûsa her şeş ciwanên din yan jî şeş Kurdên din yên ku li Şamê hatine girtin nexuyaye. Rêjeya girtin û windakirina Kurdan li deverên dibin kontrola hikûmeta Sûriya veguhêz de bilind dibe. Mustafa Mihemed û Ahmed Mihemed Bozê ji 25 Hezîranê ve windane. Hêngî her du ciwan berê xwe didin Şamê da ku alav û pêwîstiyên kargeha dewletinê peyda bikin, lê dema dikêjin Şamê winda dibin û pêwendî li gel wan xut dibe. Aras Serîh Selmo ku ew jî ji Kobanê berî 20 rojan diçe Himsê. Berê Aras li Lubnanê ye. Malbatê got ku li Tilkelexê ji hêla çekdaran ve tê girtin. Pişt re hêzên ewlehiya giştiyên hikûmeta veguhêz wan tevî çekdaran digirin û ji hîngê ve girtiye. Malbat dixwaze parêzerek bi du mijarê bikeve. Lê ew jî $400 ji wan distîne û tu agahiyeke zelal li ser nade. Birayê min hevalê xwe çûna wa Şamê ji bo ticaretê hem istiftahiya Tonsa bajarê Şamê bû. Demê girtina wa jî li roja çarşemê bû, pênşemê xeber hat û hatin girtin. Ev nizama gine hatiye. Gerek islahat nabikin, gerek tiştê xweş bikin, gerek bêlin ev insanê Sûriyê de mesela hayatekî xweş derbas kir, ji xwendinê bê, ji heger ji refahiyê bê, heger ji eşetê bê. Yani gerek dest bi islaha bikin, tiştê xweş bikin. Herwiha PYD ji ragihan ku sê endamê wan Abdurrahman Ferhan, Omer Kedr û Mihemed Abdullah li Şamê hatin girtin. PYD girtina Kurdan û zexta li ser wan şermezar kir û daxwaza serbestberdana wan kir. إننا في مكتب العلاقات العامة في حزب الاتحاد الديمقراطي PYD ندين هذه الممارسات التعسفية ونحمل الجهات المسؤولة في دمشق كامل المسؤولية ونحذر من تبعاتها الخطيرة على السلم الأهلي والنسيج المجتمعي والمرحلة الانتقالية لبناء سوريا. كما نؤكد أن هذه الممارسات تستهدف مكونا أساسيا من مكونات الشعب السوري. Tevdemê jî diyar kir ku bêyî hişmendiyeke demokratîk welatekî demokratîk ava nabe û hikûmeta Sûriya veguhêz li ber van girtin û bûyeran da berpirsiyar nîşanda.